û teqwadarê navdar Îbrahîmê kurê Edhemî. Carekê ji caran çû bajêrê Besrayê. Îna xelk lê kom bûn û gotinê, Ey Îmam, boçî em duaya dikeyn û duayê me qebîl nabin? Îmamî bersiva wan da û got, Çunkî dilê tewe bi deh tiştan dimirîne. Ewe Xwedê niyasî belê hewe heqê wî bi cih neînaye. Û hîn bi navê hejêkirina pêxemberî diaxivin belê hewe sunneta wî hêlaye. Û hewe Quran xwandiye belê hîn karî pê nakin. Û hewe got cehnem ya heq e belê pa hîn jê nerevîne. Û hewe gotî mirin ya heq e belê pa hewe xwe bo amade nekiriye. Û hewe xwe bi eybên xelkî ve mijîl kir û hewe eybên xwe ji bîr kirin. Û hewe miriyên xwe veşartin û hewe çi îbret bi xwe jê newergirtin. Ev ca dê çawa duayên hewe hêne qebîl kirin.